Belê di demek gelek hestiyar de bo herêmê û herweha seredana Serokê Amerîkayê Donald Trump bo çendîn welatên Kendavê, herweha lûtkeya Erebî ku li paytexta Iraqê Bexdayê birêve çû, seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Amerîka heye ku li vê derê jî Karvedanên berfereh anîne li pey xwe vê seredanê. Mamosteyê Zanîngehê û Şirovekarê Siyasî Doktor Brahîm Simo ji Duhokê mêvanê min e. Silav bo te birêz Doktor Brahîm Simo. Destpêkê de bipirsim yanê giringiya seredana Serokwezîr Mesrûr Barzanî bo Amerîkayê di vê dema hestiyar de tu çawa dinirxîne? Spas, bi rastî eger em lêk deneve ev seredane cuda ji hemî seredanê dîtir ev ê ku birêz Serokê Hikûmetê kirîn hemî dikevne di qalbê îlaqatê di diplomasî de û yê siyasî de û vegihiştina bîr û hizrê layenê cuda cuda de. Lê vê seredanê eger lêk deneve vê çwarîneya cenabê te behs kirî Seredana Trump bo minteqa Xelîcî, peyva cenabê Serokî lê girtina qutabiya û lawan û îlaqatê di herêmê li gel Bexda we seredana berêz Serokê Herêmê bo Îranê we ya ji xirê giringtir seredana hev hev soz li gel vê seredanê bo Emrîka yanî Trump gazinda biket li Iraqeka Ku heriftî û bi zivirte Washington we roja paştir 17 hêvê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pişta Emrîka ev e bi xwe bi xwe gele manaya radigehînit. Ew e ku hikûmraniya Kurdistanê gehiştiye astekê ku pîtka têgehiştina siyasî û aborî. Li evê seredanê eger em sehkenê jî tiştê seyr û semer Ew e ku caran bo me geleka giring bû radyoyekê me gulê baye ka bo kurda çi tê te kirin. Li mîdyaya kurdî bi taybetî, li mîdyaya alemî, mîdyaya erebî, heta mîdyaya erebî jî gelek behsê vê seredanê kirîne. Piraniya wan dîtinên şofîniya dikevne di qalibê hindê de lê nêtêgehiştineke heye di navbera Wezareta Nafta Iraqê di gel ya herêmê ew jî beyanekê wekî Wezareta Samanê Siruştiyê di Kurdistanê ew rêke jî li wa da girtin û ew rûnkirine dane pêşkirin. Ev seredane bi xwe bi xwe Germ û guratiyeka mezin tê de bû. Yanî ez wekû yê ku ava çar roja di nivîsînên xwe de û du tarê dûr û dirêj de ku li sayetê 24 Kurdistan belav bûm zimanê erebî cihê daxê ye rastî ku bi zimanê erebî ne wekû zimanê kurdî tête şirovekirin. Me tê de ew bersiva dûr û dirêja vê pirsiyara here giring me da boçî ev seredane Tête hejmartin cuda seredanê dîtirêt berêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Belê tu çawa dibîne rêzdar Doktor Brahîm Simo? Rêzdar Doktor yanî cudahiya vê seredanê ji seredanên din çi ye? Gelo ev cudahiya zê mesele. Gelo di vê seredanê de. Belê sereda. Fermo fermo fermo. Di vê seredanê de cudahiya wê ev cudahiya peydakirina êminahiyê bo takekesê Kurd weko Emrîka evroke yarîkera êkê ye li alemê û zilhêza êkê ye li dinyayê xirê de wextê te te siyaseteka hekîmane hebit li gel vê dewleta zilhêza mezin We di gel wê jî de Amerîka ew bawerî hebit ku îmzakirina ser şniya wan girêbesta bi detekirin yê ku xwe li 110 milyar dolara det bo wan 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 karê dêne kirin encamdan ji xazê û gazê ji bo peydakirina karebeka 24 saetî ne bes bo herêmê belku bo Iraqê bo gişt dewletê dewriber. Aboriya Bawerpêkirina Emrîka li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e xala wekî dibêjin tête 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 berçavkirin ku cuda ye seredanê dîtir. Seredanê dî ev tişte hemî hebûn. Besê vê zîqatiyê û vê peroşiyê eger tu 110 milyar dolara li qelem bidey tu hesabî key 200 heyvêt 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 jiyana takekesê Kurd tu lêk de ve. Gelek giringiyê dixwe tên, gelek layanê dîtir têne berçav. Lewra ez dibînim, ez dibînim qelemdarêt me, nivîserêt me, ragihandkarêt me sereray, sereray ez bo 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 mêjû dibêjim, ragihandina kurdî li astekê bilind bû, vê carê bo textiyekirina vê seredanê çi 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 îmzakirina Van her du girêbesta 40 seredanê kongresmanên Emrîkî bo cuda cuda bo layê berê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û çaverêne jî 23 encamê çavpêkeftineka serekê tîr û encam bexşîn dihête pêş. Lewra ez dibînim ev seredane asarê twê ne ew in ku awa ragihandinê gotîn. Ewa ya ku piştî ragihandinê da û serokê hikûmetê vedigerte Kurdistanê, bi dîtina min em yê li aqarekî çend duristtir ew ruhiyete da miletê Kurd ku hêşta ava di Kurda da may ku Kurd hind wereqeyê desta da heyn bişên yariyê li dewrûberê di me çi li Bexda, çi li Îranê, çi li Emrîka bi deta hajotin ew çi hîkmeye di hikûmeta Herêma Kurdistanê û serokatiya Barzanî da Ku evroke Kurd bişên di vê îstîqrarê de bijîn û agir li dewrûberê di me. Tu eger lêk de ve ew şerê çêdibin li Kurdistanê û tu lêk de vê vê îstîqrara nefsiya Herêma Kurdistanê û vê hikûmraniya Kurdistanê dê bo te diyar bit ka ev cudahiye çi ye di vê seredanê de her baştirîn belge jî bo çendê her çavdêrîkirina Kurdistan 24 bo nimûne û rojane sehkeyê. Renge me vê axirên xwe da çi tiştê nî negot bi çika hewe çi tiştê nî bo me nehêlaye. Lê gotin baştir e ji negotinê çunkî qelemêt me, viyana me, heza me, çavdêrîkirina me bo hindê ye bo serkeftina hikûmraniya Kurdistanê û hêvîdar im zîtirîn dem jî kabîna dihê jî bête pêş ku em em vê geş û gurê baştir bibînin û xelkê me eve çend rojeka da Di geşadiyekê de dijît û hêvîdar im di vê geşeyê de bimînit. Rêzdar Doktor Îbrahîm niha li Bexdayê çima ev seredan wisa xelet tê xwendin? Serkeftina yanê Kurdistanê di warê cuda de, tu bigire ji wekî gote kerem kirî, di warê enerjiyê de, di warê aborî de, di warê bihêzbûnê de yanî wekî herêmekî federal çima li Bexdayê wisa xelet tê xwendin? Fermo Doktor Îbrahîm. Bi rastî eger mirov backgroundekî bi zifir te berî çend rojeka wê girtina qutabî û lawa û peyva serokî baştirîn belge ye û baştirîn bersiv e bo vê pisyara henê we ez çi zêde nakem ji wê bersivdanê lê ez ê dibînim Bexda ma çi hatiye pêş heta vê bête pêş ma çi hatiye pêş û bi xeletî li qelem nedayîne. Ew çi hêz e li pişt hikûmraniya Iraqê ku me dene baweşa xwe û li pişta me berdewamiya xencera we ya hazir e bo lêdanê. Bi rastî ew zemenê jî hat em bêjine Bexda têra hindê me ruha fîdakariyê me heye we pêşmergatiyê me heye her Vê helkeftê jî pîrozbaha cenabê Serokî ji dikem 63 saliya helgirtina çekê şerefê me têra hindê maye me têra hindê maye têra hindê maye ku em bişên ewraqên xwe yê Kurdî çoyne pêş ne Bexda û ne Tehran we evroke Îran ji Amerîka jî hatiye pêş. Wereqe hatine geşkirin ne Iraqa berîka Sûriya û Lubnan û Hizbullah ye ev Iraqeka diye Îrana hatiye navxweya xwe da û Emrîka Trump jî Xwedê xêr ket belkî tiştekî biket Gelek spas Doktor Îbrahîm Gelek spas Doktor Îbrahîm Sîmo ji Duhokê mêvanê me.